Êvar baş guhdarên me hêja û delal, guhdarên Hêvî FM. Ez Ronak Şêxê û hevkarê me Amir Murad me ji wer programa Dîdar pêşkêş bikin. Belê guhdarên me îro mijara xeleka me li ser komîna ye, komîn çi wata wê ye, bi çi rengî bi erkê xwe ra dibe û her wiha me ser kampanya a Welat Welatê Me a ku bi serpiriştiya Rêxistina El Yewm Talî û pêşdariya Rêxistina Sewa û Mala Mandêla û Komela Celadet Bedirxan ya ku li ser mijara zelalmendî û pêşxistina karê saziyan. Belê guhdarên hêja dema we xweş bê. Ji bo em li ser vê mijarê rawestin, niha bi me re di stûdyo de birêz Gulbihar Mihemed berpirsa têkiliyan bi rêxistina El Yewm Talî re, birêz Fêsal Dawê hevserokê Komîna Şehîd Orhan ya girêdayî Taxa Kornîş û birêz Şîlan Qesab hevseroka Komîna Şehîd Qamişlo. Mamoste Şîlan, em dixwazin ji te bipirsin gelo çi wata komîna ye? Gelek welatî nizanin bê komîn çi ye, çi karî radibe. Dikarî ji me re şîrove bike? Komîn nuqtak biçûçik ji îdara zatî de ye û a herî muhim yanî di îdara zatî de. Komîn mesela lîcanê me henin, her lijnak bi karê xwe firad, lijna xedemî heye, lijna aborî heye, lijna jinê heye, her yanî her lijnak serokek komîtanek wê heye. Yanî em civînê xwe çêdikin, em her hefteyê em carekê civînê xwe çêdikin. Her lijnak wê çi karê xwe kirî dike rapor ji serokê komîna re û em hevdûr kar dikin. Yanî heta wela wan hinek kêmanî di nav kar de heye û ke her lijnak Carna jî meselen karê xwe vira nabin serokê komîna jî kar dikin bi warê yanî meselen wilo û milet jî em dixwazin yanî giştik jî kê me re kar bikin yanî hino hinkî em xidmetekî ji war bikin ew jî kê ji me re hinkî hino bi me re kar bikin. Belê Birêz Fêsal Dawê tu wek hevserokê komînê hûn çawa bi karê xwe radibin? Çi karê we ye? Yanî çi karê ji me tê xwestin yanî em pê radibin. Wek heval da xwendkirin yanî licanê me jî hene. Licanê me ji lijna sihê heyî cem e. Em bi wan re alîkar jî dibin. Lijna parastinê cem e heyî, lijna xedemî heyî, lijna tedrîb a perwerdê ew jî li cem e heyî di komînê de. Yanî em em wek hevserok em bi van lijna giştî re alîkar in yanî. Meselenê din jî hene carna jê ji me tê xwestin em Em pê re dibin. Birêz Gulbihar dikarî hinekî bi kurtayî li ser kampîna Welat Welatê Me ye biaxivê ji me re? Ev karê ku em dikin niha bi serpiriştiya Rêxistina Yewm Talî û gelek rêxistinên din jî hene bi me re alîkar in wek Sewa û Mala Mandela û rêxistina û Cemîyet Celadet Bedirxan. Ev wek kampînkê me wek hedef ji xwe girtiye. Kampîna me navê na welat welatê me ye li ser fesad û zelalmendiyê diştexile û çawa em îdare û tetwîr emel muesesat û munezemat in. Ev karê ku niha em pê re dibin ev sê mehê me ser sê meha heya niha em kar kirî teqrîben em giyan nîvê vî karî. Hîna em berdewam in di karê xwe de bi komîna Şehîd Mehdî re. Birêz Gulbihar heta niha wek nimûne we Komîna Şehîd Mehdî biriye. Gelo hûn gihane çi astê di karê xwe de bi we re? Bi rastî gava pêşî wextê me dest bi kampînê kir ew têkilî bû pêşî bi Komîna Şehîd Mehdî re. Gava di dua me stibyan çêkirin di nav xelkê de. Ew stibyana nayê li ser melakê wê komînê hatin belakirin. Melakê komînê dor 750 malî bû. Me karîbû em bigên 694 malî. Gava di dua jî em wek werşat emel Me ji endamê komîna re çêkirin hevserokê wan a tev serokê wek lîcana wek hevala me Şîlan got ser zelalmendiyê û ser esbabê wêna û enwaê wêna û çawa em ê karibin vê fesadê mualece bikin di hundirê va komîna de û werşa di dua jî a ku em pê rabûn tetwîr emel muesesat munezemat bû ji bo ev komînaya ev endamê van komîna Çawa karê xwe bi rê bibin, naskirina wan a, bi mihamê wan a, bi wacîbat û hiqûqê wan a. Em bes hîna gavên di em hîna em li ser şixul in. Gava em wek aneka tesmîma proşorekî me çêkiriye û proşora me jî bêtir tewewî ye. Kuteyîbek li cem me heye, ew ew kuteyîba ye. Wek dibê tiştê di naveroka wê de ino esbabê fesadê çi ne, eşkalê wê çi ne, çawa mualece dibe, çawa xelk wê karibin van van vê fesadê çawa şikayeta wê bikin ew giliyê wê nabikin bêtir ew jî yenî nû hedef jî nû mesela.